Di berdewamiya civînên Kongreya Rikberiya Sûrî guhav dirojin li bajarê Riyadê li Erebistana Siûdî birêve diçin. Hate ragihandin ku aliyên rikberiyê yên siyasî û leşgerî bi hev re gihiştine li hevkirinekê bo go li ser maseya danûstandinan bi Beşar el-Esed û rejîma wî re rûnên. Li gorî agahiyên guhatine belavkirin, aliyên rikberiyê dê desteyeke bilind ji 23 kesan ava bikin, di navan de 6 kes ji îtilafê, heruha dê şandeyeke ji 15 kesan ava bibe, da got di danûstandinên bi rejîma Esed re li New Yorkê beşdar bibin. Aliyên civînê tevî Kurdan li ser belgeyekê li hev kirin û dê ew belge bi fermî di dawiya civînê de were ragihandin, lê hinjêdiran bendên wê belgeyê belav kirin û tê de ev xal hatine. Dê axa Sûriyê yek perçebe û nabe ji hev bikeve. Li ser Sûriyeke aram an medenî hate li hev kirin, gotê de mafê hemû pêkhatiyan were parastin. Nabe çekdarên biyanî li Sûriyê bimînin û dive bilez vekişin, li ser redkirin û şerê terorê hate li hev kirin. Heruha xaladawî dê hikûmeteke vekohestî bêyî Beşar el-Esed were ava kirin û dê ew yek li gorî belgeya Cinefê be û bendên Cinefê ew in. Yekem, bilez agirbestek li seran serî Sûriyê pêk were. Duyem, veguhestineke siyasî li Sûriyê birêve biçe. Sêyem, hilbijartinên pêşwext werin li darxistin û destûreke nû li gorî yasayên navnetewî were ava kirin û divê dibin sî û çavdêriya netewên yekbûyî de be. Di heman demê de Wezîrê Derve ya Erebistana Siûdî Adilûcûbêr ragihand go em ê di piştgiriya rikberiya Sûrî de berdewam bin. Cûbêr eşkere kir û got go du rê li pêş Beşar el-Esed hene da go ji Sûriyê derkeve, yan bi veguhestineke siyasî û yan jî bi şer û cengê. Hêjayê gotinê godê îro pênşemê daxuyaniya dawî ya kongir di kongirekî rojnamevaniyê de were ragihandin û dê pişt re di roja 17 û 18 vê mehê de li bajarê New Yorkê asteke nû bo destpêkirina projeya veguhestina siyasî li Sûriyê li dar bikeve.